Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ya ser me ferz kî zikata fîtrê dî mohîka Remezanê ser bicîkî û mezinî û ebdî û hurrî û jinkê û zelamî. Hikmet jî ew e paqijîya bo mirov bisilman ji her xeletî ew ketiya di rojiya wî de ji afnê xelet û wiha keda û her wisa xwarine bo feqîr û hejara da ew jî pişikdariyê keyfxweşiya eydê de bikin da ku eyd bîte rojeka am bo hemî mujtemeyî feqîr û zengîn a da pişikdariyê keyfxweşiyê de bikin bele û her wisa Miqdarê wê, miqdarê wê saeke saet Pêxemberî aleyhî selatu wesselam ku ya hatiye teqdîrkirin miqdarê dinoke ku dibide du kîlo û 40 gram. Du kîlo û 40 gramê dinoke. Heke yek zêde ket kete du kîlo gram û nîv sê kîlo em dibîjinê femen tetawwa xeyran fehuwe xeyrul leh. Xwedê xêra wî mezin ket ya Reb. Emma wextê wê gelî bisilmanê ezîz wextê wê du roja berî edî dest pê ket. Yanî Rojavabûna roj şeva 28 Remezanê. Şeva 28 Remezanê wextê wê hingî dest pê diket bo derêxistina wê. Û wextê ji xwe re baştir ew e berî nivêja eydê bît yan şeva eydê bît. Ev wexte ji xwe re baştir e bes hingî jî dirist e di roja berî eydê mirov bide dirist e. Ema berî eydê yan jî meselen nûke mir êk derêxît nûke yan jî 15 Remezanê 20 Remezanê dirist e yan ne em dibîjin ev e dirist nîne. Gotina cumhurê ulam borovtirê ulama ser wê reyê ne dirist e û nayê te jê qebîlkirin ev zekata fîtrê belkî tu sedeqeke adî ê te jê qebîlkirin. Belê ema kesek bîjit erê baş e dirist e bi xwe re pêş ve bêne dan yan ne. Em dibîjinê gotina cumhurê ulema her wisa ji Malikîya û Şafiîya û Henbelîya ji bilî Henefîya ku dibêjin zekat dirist e ya fîtrê mirov pare jî bide bes eva qewlekê mercûh e neyê dirist e û yê zeîfî çi delîl jî pê nînin belkû delîlê bi xîlafê hey ku lazim e zot bêde dan ku ew jî xwarine. Boçî? Çunku eger mirovî pare derêxistin ferqî hingî namîn te navbeyna zekata pareyê de û zekata fîtrê de. Ev ey şiîrek e lazim e mirov ragehînît û belaveket û û girîngiyeke mezin dide vî şiîrî. Ev ey jî şiîrê di îslamê ye. Çê nabît mirov pareyê derêxît çunku serdemên pêxemberê Xwedê jî eleyhî selam selam zengîn hebûn Ebû Bekirê Umerî û Uthman û ev xir zengîn bûn bes pêxemberê Xwedê eleyhî selam Gotê zadî bi derêxin hikmet jî ew e da ku xwarina deyne feqîra da jî pişikdariyê di eydê de bikin gel bisilmana û zengîna. Wallahu alem we sallallahu we selem ala nebîna Muhammed ve ala alîhi we sahbihi ecmaîn.